Cahil bû. Lê yanê lê yanê lê yanê Hecî Miraz wan gund û manê yanê Celî bû ji bajarê Muxribê Muxribistanê. Ketin çol û Kerbelanê Giyan bexşê devran bi gulan û sêvanê Destê xwe avêtin guliyê daranê Daketin ji malê giyanê Û kal kalê wana halê hevdû nerîn û giyanê Destê xwe avêtin sparkê bêrîka Baqij kirin êsrê çavanê Goylan ve bi kolan sîwarî me windanê. Li vê wê rojê Xwacayê Xizir hatî pêşiya wan e, bankirî gelî Milûkê bajarê Muxribê Muxribistanê. Bajarê Muxrib defînê wê ji kê bê li bê xwedî bê sermiyanê felekê wê li wê xayinê wê li wê hemû dewranê. Bijî Ebû Ferîd. Hemşiran. Lokal kalê Hesî bira giyanê Wa bo me çûyî qizî qûna bû laylê giranê Em ê çû kiştew li mirovetanê Emrê yekî ji min ketî 75 salanê Duha ketî 85 salan Alayî vegê ketî 95 salanê Bi hesret û kalîn û nalîne ala wanê. Bajarê Xizir van kirî gelî milûke bajarê Muxribê Muxribistanê Em ê rabin vegerin siwar bin malek yan e vegerin bajarê Muxribê Muxribistanê Xwişkê xwe da bi zîv û zêranê Em ê bela bikin ser mehelê Qureyşanê Hecê birçî bûne zikê wan dar nige zikinanê Hecê xwas bûne banê nigê wan mahsû û qunderanê. Bi qewl û Resûlê Xwedê Lala û herim xwazin qîza Welî Silêmanî bo xatî ananê wê neh meh û neh saet û neh deqîqeyê bi qenê Xwedê Lala ewladikî pir salih bideyne navê wî deyne Nebî Alanê melekê wê li wê li wê xayinê wê li wê li wê li nebû dewranê. Şebab. Bijî. Şebab. Ezbenî li wextê Efselatû Weselam Xocayê Xizir Rojwar got evana vegeriyan wilo kirin neh meh û neh saet û neh deqîq wan qediyan Xwedê Teala me bo dawa ezbenî zênetik zêne ket bajarê Muxribê Muxribistan gelek kêf û şayî ket bajarê Muxribê de. Textek jê çêkir ji kevirê yaqût û mermer, 366 qonax çêkir nêvî li behrê di nêvî li bejayê di. Wî çaxê ev elatrîk melatrîk tune bû karebe, mûm bûn her kozîk textê wîna mûm û pêvdanî man. Man heta ku emrê Memo ket hefta de, bavê wî na melak danî ber bo dîn dunya tê şerûtê îslamiyê pê nas bike. Heta emrê Memo ket çarda de, ji navê 1500 xulamî, xulamek pir bedew bû navî Bengîn danî ber destê Memo. Neqand ji nava wan danî ber destê Memo. Şevekê dibê mîrê cinnat devê divê qesr û qonax û daîrê giran derbas bû ku mereve ev avayî nuh ava bûne ku nedîtine. Mîr derbas bû yekê ji wan nerî ku xortik ser textê xwe razayî di hizmetkarê bixwe vexwe ji hesn û cemala Memo tu lê binere ji hesn û cemala Memo Mîr li ber serê Memo rûnişt ji xwe lê nerî. Mîr got gelî camêra kê ji we însan wek vîna bi hesn û cemal dîtiyî? Ewî got min nediye ewî got min nediye ewî got min nediye yekî seqet nava de bû got ez vaniya mîrê xwe kim got min dîtî got kî layê min got sitiya zîr. Loma me Hese û Çeko Qirita jî xwe Mîr Sivîn, qîza Mîr Şerefdîn, wîlayeta Cizîra Bota. Mîrên min tibînim qabil Memo, Memok çi yê ew wek gulpiskê yê. Mîr got hîn gesekirî min kîj wek kar textê herd wer ber çavê bikir coda ji xwe li wan binan bê kîj wa spehî yê. Henga got 20 deqa, henga got rubik saet, henga got çarîkê, ew ê şeqet got wela ji banîya bavê xwe kim. Got emir bidim heya çavê xwe bigir û veke, textê herd wer ber çavê de dikim cot lê ji xwe li wan binerim. Şevê ez benî emir dayê seqet ê seqet yek bi xwe kar kir. Çor raşt sidiya zên razayî tev textê wanî ber textê Memo danî. Kawê wa çilo bi hev şiyar dikin înca. Dibê deh hefrîta xwe kirin digirtê sorî siwarî ketin paşlavê ketin paşlavê di erd û gavdû şiyar kirin. Li tiştên çêr bin parsê pîreka xwar pîrek berî zilama diştexile. Keçikê jî got xorto vê nîvê şevê tu li qesr û qûnax û daîreyê min çi digere? Memo got bavo şiwayê min vê qesr û qûnax û daîreyê min in. Bala xwe bidê. Mûm û fener û qendîlê min dane ber perrê behrê. Keçikê got na qesr û qûnaxê min e elmuhim ber dûr negiya dihlê avêtin ber hevdû. Serdiyarganê anê li xorta dilê min yanê ay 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 Ez ê nemazanê em ne tuarê bêvarê ne didînî ne disikranê Tu ne xwendevanê te winda kirî ne wek tarîxê deryan û şarian û mehelanê lê felekê wên wên. Şevê got çûyî tarî dî nîskiranê te berê xwe dayî kir xanan û mirxananê te xwe witî va qesd û qûna xwe dayî lê wî giranê. Min sûnda Rebbê Îzzetê ez ê rabim ba du xulama kim bera laşê te min li ber mîratê kol Misriyanê te hûr bikin te bavêje te ji zîwa botanê te bikin taşa mar û basyanê felekê wêl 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 xayinê wêl wêl dem û dewranê şebab. Bijî şiyar. Lamar galyanê lê qizikê didê milyanê ay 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 Ez ê nemazanê min dadîm ser sê cinan li ser baskê Reyranê te nexwendevanê te win nakî li min tarîxê deryan û şaran û mehelanê Xwerde bajarê Muxrimê Muxrimstan harî dîrî sikrane şevê kiçûrî berê te dan bexçê daran û gulan û sêvan ji nava keroşka bifirtin ji nava pê tajiyanê. Lewetî va qesr qûnax û daîrê binî giranê mûm û fener û qendîlê bidanin ber perrê behranê. Bi sûnda Rebbê Îzzetê xulam kî me jî jê dibêjin bengîn zênram bak vê dibê tişko hatî te bikîn malî bavanê. Lê felekê wêl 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 xayinê wêl wêl dem û dewranê. Mewş Sitayî Avê ku bera ku asmanî dav rigiya dihilê. Memo jê got qîza delal. Anaka Dilbêz Xatûn û Newe got e. Got ê Xatûn cêrî li ber destê we ye. Got rast. Got dê van cêriyê xwe ka gercêriyê te hat ji xwe qes û qonax û daîreyê te bin û ha gercêriyê te nehat xulam kêm hey jêr dibêjim Begdîn ez ê band bê giha qes û qonax û daîreyê min ji rotê wa ma hat got baş e. Ax sidiyê band kirî lê Dest û dilî min e. Çê Mezûbarê derî zirav spîndarkî nava heye û şê Dikerem bikêt were heye û şê Bila cêriyê di kurê bê beledê cîriyê ku beledê di xurubê ku. Ay me baba dikirî gulama ke bavê min o bengî Dayê min o xwedekî xwedê pêxember dihebî nakî li ser darê 1500 gulamî Mêvanê gelkî li ber dilê mîrê xwe Ezîzî pir şêrî Dayê min o xwedekî xwedê pêxember dihebî nakî Misînê avê daxinê qehweyê kêj mîrê xwe re bî Lê bê bengî xulamikî serbest bû gelikî serbest bû Misînê avê daxinê qehwê tînê didide Stê Mama digo layê min o dilê min ji lamikî dibêj û dînê Layê min o îşev derbas nebe izna derdinî mêvanê mîrê telî Ezîz pişêrê rojniştî û dilê min ji lamikî dil dibêj û didibîne. Mama raş misînê avê daxinê qehwê got qîza dara keram bi qez û qulaq û dayrê min niyayê te ne û nawlayê te ne. Mama got de dijmin bêj bi cinsiya te ji ku ye û tu bi çi terîqê hatî va qes û qulaq û dayrê min giran. Xwişkê got wellah bi xwe li vê dengê dîdî ez nizanim bê ez çilo hatine bes ez sitiya jî min got mama Heso ji bo qerita ji xwe mî sivê qîza mî şerefî û hevda ji zîra got ta temam bidire sê birê min bi silamê min de be. Evî jî got ez layê alayî vekê min bedelê mixribekî ji bin destê min û birê pismamê min denê herdu ku elhemdulillah şer da Xwedê rê em ne layê givan na ma gavan na em li Hinkûfê hebin ez benî tiriyê xwe ji Hingulîskê xwe ji tiriyê xwe derxistim bi hev guhartin li ser textê Memo ketin gêv û heneka dir heta Xwedê Teala nûra xwe wê ave ser çavê wan ez benî Memo şûr ji kalan kişand xiste qeba xwe wê Mîr emir da ku rajin stiyê bavên cêwîna. Rajin stiya zî danî ser textê wê avê din cêwîna. Şeveqê zû Memo Elî mî nimêjê rabû ser xwe, bang kir ber dî ku misînê destmêjê ji min diwarî. Tê misînê destmêjê re anî. Memo çû ku destmêj bike çav li hingulîskê ket. Û wêla ku îranî bi çavê min da dî ev qe kêfa şevê din zoqa şevê destê din a ez hatim li mêj dikim. Misînê destmêjê got her ku ji destê wî nake destberî. Hat ser textê xwe, di textê xwe nerî tişt nedî. 366 qunaxê hebûn me fitanê temama xist. Tişt nedî wek însankî heşa ereqê dixwe. Her du çavê nîvî serî sor bûn, tep ser devî ket. Berê xwe da bangîn ez benî. Mama digalîyanê wulamoke bavem no bengî La xwedekî xwede pêxember hebî nakê ilm û ilamê ded keçka şevê dî çûyî tinî Li guanî êm nazmanya bavê xwe dikim wextê misînê avê taximê qehwê ji tirtanî Te got layê min hat derbas nebe ez na tirtînî mêvanê mîrê tenî pir ezîz şêrînê rûniştî Mema di got manya bavê xwe dikim keçka şevê dî ji mişk û dîn tê bînê Heger keçka şevê dî tu yek ji min re nişte bi şîrin û sûrê lahor ji serê te nîvê gewdê te biqetî Dilê min ji ladikî dil dibêje û dil didî. Xay. بخير والله. Hezbenî Bengîn çawa bikim ser bavî eleyî bigîn baza çû ku van mêj dike sekinî heya mêja xwe las kir hela ên te xêrê Bengîn ku ez nemaze min lay te hat û ne dî bûyî heşa wekî sankî eleqê ve xwe her du çavî nîvê serê li sor bûnî te bi ser devî kir dî ji min bê keçika şevê li şikû tênî tê bînê însanê mezin baqil e fikirê fikirî ku layê min meş ez ê te bir layê min bala bûyî heşa şeytan pê keniyayî meş wan layê eleyî begê bavê Memo. Û Bengîn hatin cem Memo. Alayî vegel golayê min o memo eze nemaza ne tu harî layê min o ne tu diyê. Layê min o xewna şevê li tenê dî şeytanî ney rehmanî. Layê min o dilê min ji lal kir bêj û dînê. Heger bîra wir bûy bîra dinyê li bizê qîrê eşrafa û maqûl û xanedana û êhda qevle bi qevle wek colê berxan mîna devê deriyê qesr û qûnax û dayîrê telî giran derbas kin. Yekê di dua sisiya cara bi qewl û resûlê Xwedê Teala ji wan neqîyê û mema dibe û hesî navê Xwedê Teala û Xwedê vê galgalê di bilê dilînê aqil û sewdanê bi dil qaqil vala dilê hedinî. Wela zula Rebê Hezretê Hecarê bi qewl û Resûlê Xwedê re cewab neqînim nakevin mizgîna sityazî. Wela bi hersî navê Xwedê Teala hina ew hetro dîtir ilmê ji dî ra bo dajmin hildî nêrînê. Heqet ilmê dî ra bo dajmin lay serîkî me heye zê bikin bi qurbana sityazî. Di vê mijla dikê dil dibêje û di dibîne. Dem şebab. Erê welle. Eh. Ez vanê dibê Elayî Begê vegeriya wî çaxê digot mecîdî bûn. Çend mecîdî ahan 50 de ayhan heya heft rojê weqecan wê kî em mecîdî ya bo Memo bang kir Bengîn ku manekê wî yê xwecê werîn de bozê rewanê Memo ji behrê derxistinê. Mezreha wî ji kirê ye qûd û mermer ne tê kirîn ne tê firotin. Bi rişma bozê rewan kirdin ez benî û çûn. Ku em ê her xatir ji dê û bavê xwe bixwazin wê xelas bibin ev derkevin ji beled. Ez benî Alayî bikê bala xwe dayê ku va layê wî Memo û Bengîn hatin balê kêfa wî hat ku aqilê layê matî serê wî na va hat cem me. Ay Memo digo ya. Ay Memo digo dilê min ji la bikî dil dibêj û dil dînî ya bo xwedekî xwedê pêxember dihebî nakî dêl me helal ki ked û dam û sêvir ya wenê mirinî. Alayî bigêr golayê nom û mom bende xweş helal û tav û ked û sêvir ya min ê pirdînê. Bes Rebbê alemê Xwedê Teala lo bikim ne bi biranê te û sityazî Sê ber Rebbê alemê wê emanetê xwe ji dê û bavê te bisînê wê yekî hilînî qesdê qonax û daîreyê giran zeng û zerî Dilê min ji lalkê dil dibêje û didilî. Hay Adem şebab eh Çû cem ca xwe ca wî jî rojê got me tayî welhasilî jêr gotin nefir lê kirin Memo û Bengîn Meşyan Alayî Begê bavê wî ne 700 siwar bi war kar kir got heya ku hûn heft saeta dûrî beledê Cizîrê kevin beledê Muxribê kevin. Her saet 500 siwar wî vegerin, her saet 500 siwar wî vegerin, belkî aqilê layên bê serê wîna bi we re vegerin. 700 siwar war kar bû heft saeta dûrî beledê Muxribê ketin ez benî her 700 siwar vegeriya Memo Begî dîs ma tenê Memo got layên Bengî dija min kir dê vegerin ji gunhê te û kufletê te naxim û sê Xwedê. Mengîn gomîrê me ez 25 kufletê wekê xwe dikim bi qurbana serê te wella ku ji jina me yê vegera min tune yê. Eh bê meşan. Dûr nêzîk ez zbenî Aleyhisselatu Xocayê Xizir hat pêşiya wan got layê Memo got tê ku derê te Memo xwende bû şarze bû zanî bû got ma zad zan navê Memoyê dizanî bê zê ku dijiyarim ez benî got layê min li firê dê û bavê te li te qebûl bûn. Û tu ca min dikir dê vegerim. Memo got ez ê bibînim ez nabînim. Got berê wela hûn ê hevdu bibînin bes miradên we bi hevdu nabin. Li firê dê û bavê derte qebûl kirin. Memo got ma zar ke ez bibînim wellah vegera min tune ye. Memo got em gîn meşiyan. Xocayê Xizir aleyhissalatu vesselam got layê Memo hûn ê herin ber beledê Cizîra Botan bixuribê hûn ê bigînê. Îşev hûn tedexilê beledê Cizîrê nakin. Heta sibê li ji xwe re îşev li deverkê nav bexçakê li deverkê razê bibeytin, heta ro deva deva li we bilind bibe hûn ê ji xwe re sual bikin wê alem rê pêş we bikin. Got baş. Di vê xera meşa Xwecayê Xizir destê xwe vegirt ber Rebê alemê dua kir Xwedê Teala dua wî qebûl kir ew avê li nivê ber belenê Cizîra Botan mixuribe memo got layê min bengîn got çî got ketin welatê xerîb û xurbetê de Hêşiyariyê li min bike heta nîvê şevê, piştî nîvê şevê tê deng li min bike, ez hêşiyariyê li te bikim. Berê saet ma saet tune bû bi seytka zanî bûn ez benî. Eh ku xêr. Dibê Memo Raza bengîn şiyarî lê kir, deng lê nekiriye heta li mêjê fecrê lê xist, çi Xwedê Teala qismet kiribû bine bi wan re bû. Bengîn av mav ser darik marka jê germ kir binê nigê Memo firkan firkan Memo bi xwe şer bû Memo pê dixeydî got layê min Bengîn çima te deyim kel te çima deyim li min neke Memo got Bengîn got mîrê min erêm ketin welatê xerîb û xurbetê zêr tim zêr e polik tim polik e Elmuhim rabûn li mêja xwe. Kirin, ji xwe Xwedê Teala qismet kiribû nanê xwe xwarin, ma heya ro deva deva li wa bilind bû meşiyan. Li vir qîza Beko heye navê wê jî Zeyniyê ye, sihirçî ye. Sihra xwe li ber xwe danîne rikî me bo Bengîn hatin tedeqil beledê Cizîrê kirin. Va hatin. Haya bo goçî got Xwedê tu hebîna. Ji wextê tê bîra min te çi ji min gotî û ba derekî gola qîza min ji te dibêjî tu bi amir kir. Got Xwedê tu hebîna tê teqmê xwe bi destê li xwe kir, basonê xwe bi destê xwe bigire. Her ser zilan re yê bisekine wê du siwar bê Xwedê tu hebîna her du siwara tu bînî mêvanê me. Ku baş e. Meko xwe girê da raj basonê xwe xwe berda pêşa Memo Bengîn yanê selam û eleykum eleykum selam. Meko ji war got xerîb xuyanî guarê bi Xwedê ê û çi digerin got welam ticarê pezê sor in. Xwedê dihebîna tê yekî bibînî gi me û perê me bihefidînî gim herin balê. Beko got werin cem min got navem nayên balê. Çend gav kî çû me mo dîsê lê vegeriya got a apo got çî got Xwedê dihebîna tê yekî bibînî gi me û perê me bihefidînî gim herin balê. Beko got niha we a rast divê guarê we. Got eger em kêf û zoqê û xwarina xweş û lihêf û doşekê xweş digerin hûn her mala mîr sêftîn. Binê Sitiyazîn û heger bext û baweriyê û mala mêra bigerin û niher mala Heso û Çeko û Qirita jî û heşê hezar heger mala Gelaca û Qowada digerin got û niherin û li bên mala apê xwe. Memo got ev ji te re bi îşê me ji ve hawa tune. Got wella apo heger em xwarina xwe ji bigiriya nav lihêf û dojekê xwe jî ji cihê me xweştir tune bû. Bes Xwedê dihebîna em ê çawa Heso û Çeko û Qirita jî bibînin. Beko got Selafa Mîr jî çû ser Yûnêçîra Şolê û a Heso û Çeko Qirita jî çû ser Yûnêçîra Şolê. Devan nîvê wextî selefê wan bên xwe berdan pêşiya wan. Selefa Mîr hat ka guh nedan hev ka hev nedîn derbas bû çû. A Heso û Çeko Qirita jî hat. Memo û Bengîn û Beko xwe berda pêşiya wan xwedê çavê Qirita jî û Memo li hevdu ket. Dibê wek qîz û xortkî du sala dir ketibin hevdu. Xwedê Teala mehbet avê ser wecihê wan. Devê xwe sine, devê hev hev maçî kirin nîv saetê. Qereta jî got kerem kin meşin. Memo got welleh ke tu destê biratiyê nedin û got ez nayêm. Ey hev nas nakin. Qereta jî beledê Cizîra gota giz bin destê wî û girê wî de yê. Qereta jî got rabin destê biratiyê bin mêj deverek kêm bi tirsonakek bi. Hema ji hes û cemala Memo li Memo ne rê ez benî bavê rehet. Destê biratiyê da Memo got kerem kin meşin. Bavir meşin. Me ko lê xizme kir ya malê ko qîza min kir nekir wela ew nehat. Goçûn ku goçûn ya mala Qeretajîn. Wextê ki ketin devê digê dîwana Qeretajîn dê çavê Memo Sitiya Erebî ket. Sitiya Erebî xwa Sitiya Zîn bû pîreka Qeretajîn bû. Xwîna her du çipiya hevdu. Dirêjanek Memo çêbû got terk bû devê digê dîwanê dikin. Textor me textor wî çavê got tune yî. Zendê wîna girê dan a mar ser çavî kir Memo rabû ser xwe got, Keko Qereta jîn govkî yî? Qereta jîn jê got, Got ev pîreka birakê de Qereta jîn e. Amojin got tu xwe hê wê nav mala bavê çûyîn danê tine goro sitiya zînê xwe siya birê te çekoyê. Ê got baş birê xwe nebînî. Ez benîm belkî meseleyê dû dirêj hevdû nakin. Hingî elem tê ferca mame û bengîn, gozê rewan elem tê ferca wîna. Cêrya sitiya zîn raştî kaniya raştî qendelûka xwe wê bê kaniya qeserê avê. Hat navîkî çi qêr û qiyamet gelê digê mala qereta jîn çêbûyê. Got ev çi çêbûyî ser guşkuşa ketim got ez bemo û bengîna direvim. Bemo û bengîn got ev. Çû devê dergeh şibakêş qendelûka xwe danî der der heya destê wê kiriya derraba û ser derraba çavên memo bengî ket map derraba be. Xirke şimik bir qendelûk bir ew hîn ji xwe li wan derve. Rebê xwe berda ne şimik ne qendelûk xelkê birî. Bi ser sidiyet vegeriya. Got keçê zê porê te kor bikim heya niha te çi dikir? Got wela xatûn em hesreta te yî dûr ku hatî beledê me cem mala qereta jî. Keçê Memo Bengîn li kwê em li kwê? Got xatûna min cêriya dibişî ki derew bi porê min kor bike ji cêriya te her bavê rahet heya êvarê cêriya dide mala me kirin. Elmuhim bîsim elmezmûn. Qederê deh 15 roja Heso û Çeko qireta jî narin oda Mîr Sêvdîn. Rokê Mîr Sêvdîn Beko dî got, a Beko got çî? Heyra eger Heso û Çeko qireta jî dawa mîriyetiyê dikin, mela xwe ji odê nexeyrînin, bila mîriyetiya beledê Cizîra Botan bên baş û bav û çima nayên? Beko got, Mîrê min got ez bi enya te kim. Got du siwar hatine mêvanê Heso û Çeko qireta jî. Got tu hesmetkar i bixwe vexwe ji hişm ji mala wan gotiba mîrê min got meh têxitin got neçû aliyê malê we. Gonîşiya kuro beko gora destê biratiyê dane dû. Mîr got maza destê biratiyê dane dû. Got bû birê me ezîmak li me dikeve. Mîr Sêdîn ezîmak danî şêx komşerîqê bilêvê Cizîrê gij eziman din Heso û Çeko Qeretajî û Memo û Beko Bengîn li vir vedigere Bengîn bi rê tê kuştin ezbenî avana çûn. Wextê çûn ezîma xwe xwarin Mîr Sêfdîn Ji Heso û Çeko Qereta jî Nûbekor ku got, Ev îj welatê xerîbiyê xwe li me girtinî mazal em divên qîskê ji ê xwe hedî bidê. Ra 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 dîtin li ser qîza Beko wê bidin Memo navê wê jî Zînê. Hatin ji Memo gotin ku em ê Zînê bidin te difikira rebenê Memo digot Sitiya Zînê. Dil kir eva jî dikir ma. Sitiya Zîn bê hesiya îca. Eno Memo. Memo qîma xwe bi cêrya wê qîza Beko aniyê navê wê jî Zînê ye. Mektûbek bi erf û adatê dinyayê bi xwînê danî. Di mektûbê danî de zeka dê û bavê xwe qesr qonax û daîreyê giran welatê xerîbiyê 1500 xortê kurda kiriyê ji bo xatirê cêrya min navê wê jî Zînê ye wel qîza Beko ye. A û zêr da xort û di mektûbê danî got sibê wer ra ser bexçeyê mîreka, em ê bên nav bexçeyê mîreka, wî çaxî cêrî û xatûn got wê şerdû xuya bû. Evî nav mektûb anî da me me wan mektûbê re ye da ku yanî çavê min da ev tişt li dinyayê heyî. Bang kir Heso Şeko Qereta jî wê şevê raneza şerê qêzû got min bibin raser bexşa kirişkî Hesî bev şêwirî got xwedê raser bexşeyê mîreka xweştir tune. Ew birin raser bexşeyê mîreka Sitiya Zîn jî ranazê wek Fatîma Salih Axa texmikî li xwe dike yekî ji xwe dike yekî li xwe dike yekî ji xwe dike ezbenî heta ro derket texmik li bejn û bala wê na rikibî ya Ebû Raed. Û çû cem Sidya Erebî, xwa xwe pîreka Qereta jî bi xwe re hilanî, qîza wêna bi xwe re hilanî, qîza Beko cêrya wan e, rahişt bi xwişkê wan, berê xwe da nav bexşê mîreka. Memo bala xwe dayê ki wa hatin, fê'len. Dê Sidya jî wek lubiskê têketî pêşiya wan e. Ev ê di yek ji yekê kêmtir, yek ji yekê kêmtir, heta ki di qîza Beko derkeve, cêrya wan e, fê'len rahiştî bi xwişkê wan. Ay Memo digot lê min ji lavekî din dibêje û dil didî. Dega qeredanî Xwedê kî Xwedê pêxember hebî nakî ev heça zeriyê xwe berda nabexşe mîreka kî û kî. Qeredax jî digot keko min bo ewil jêr dibêjin sityazî Doma ma Heso Çeko Qirdax jî dixwandin Sêdînî kevoka neh berxî Adî dilê pîleka birakê dey Qirdaxîn a dilê qîza birakê dey Qirdaxîn Adî dilê dergîsa birakê binî Memoy qîza Bekoyê Xwedê Teala wilo bikin merdûr pîr û kal bibin û hezar xêrî ji hevdû bibînin. Dilê min ji lavikî dil dibêje û dil dil dîne. Xay. Ay mama dibokeke û qeredajî vêga galê ji birê xwe qet nebêj û nebilî. Wextê rêkan kan ez wir dibêj dibilînê aqil û sewdanê min dir qaqil vala tenê dimînê û bi tirka dê bavê xwe qes û qonax û dayî lê giran welatê xerîbiyê 1500 xortê kurda kiriyê seba çavê sityazî û Xwedê tala wilo kum ez û qîza beko hezar xêrî şevdû nebînin. Dilê min ji lavikî dil dibêje û dil dibîne. Hey xay. Bijî. Eh. Riyaz benî. Wextê ku wilo got, her du çavên Memo nîvê serî li sor bûn û xwe berda wek lokê hêj xwe berda nav bexçeyê mîreka berê xwe da sitiyê siyê ji wir di Memo ji vir di weke hey bi rok di bigên hevdu devê xwe xistin devê hevdu heya ku ketin. Yê destê biratiyê Heso ji xwe qerda jin danê yê bikujin nebû. Ji xwedê namûsê fincana ji herêyê nayê da qurtandin ew jî nebû. Qerda jîn. Wan bîrexika xwe kir sitya erebî got çek û silahê me ji me re bînin sê roj bexçeyê bîreka pirin em ê va hersî riya têkevin her yek ji me têkevin rêkê li bigirin qet bişidînin çek û silahê wan war anî ez benî Heso û Çeko qereta jîn her yek ji wa ket rêkê nayê ne kes her ne bê ma heya roj lava divayê xweşik li wa bilind bû qereta jîn va sitya erebî kir û her deng xwe xwe û birê min wextî selefa mîr bê bê bibînin wella mê hevdu bikujin bavo. Sitiya erebî çû nigê Memo Firkan Firkan Memo çavê xwe kir heylo rabû ser xwe têl xwe xweş xwe wêna şefşefa xwe ser çavê xwe da kir berê xwe da qesr û qonax û dayrê giran Beko çi kir? Beko lê xişt çû cem mîr qîza Beko jî xiştê xwe dev kir qetandin çû ji bavê xwe got. Goya bo got çî got Xwedê me mo guh jî neda min ew sitiyê ke dengê xwe kê xwe Beko lê xist. Çû cem mîr, got mîrê min got çî got îro tu di xew de mabû, çi bira te got çima kuro biko got Xwedê na bexşê mîreka giş geveska xwa te û min moyê. Ê wextê got Beko wiha got, Mîr Sêvdîn xwîn pê sêra xwe ji destê xwe avêt Ebdiyê xan ji Beko berda heşê hezar kûçikê her kûçika got Dize te qayîl nebûyî çavê te lê guhê xwe têxi dewa me lê Beko çend gava çû Beko lê vegeriya got Mîrê min zibaniya te kime ez rast dibêjim. Çar û ditirê ez û tu Fêris û Pêlewanê te li dîwana te em ê rûnên şertê me ev ez ê bêjim xortaniya me di fikra me de hatiyê em ê herekî dîrokê bavên ser xwe û dirbîsê xwe benê heger me mo navê ser xwe û xwa te goş xwe bo serî dijê xelas şûtê wan bane. Çend roj wêna der çûn Mîr Sêvdînê, Memoyê, Bekoyê, çi Fêris û Pêlewanê heyî rûniştînê, Beko got Mîrê min got çi berê me vir difikirî û xortaniya me fikra me datiyê em ê helekê dîrokê bavê ser xwe de bişî. Baş. Nîsir dîn got mereve beko got em yextiyar bûne dew ji we û va hewa berde got na wela bi Xwedê xortayna me fikra me datiyê got divê em bavê ser wan bêjin. Ê Nîsir dîn got kêfa deyî lê cebala xwe bide beko çi bêjin. Ay beko digot lê min ji lavekî din dibêjim tu didîn dergî şav rake min î memoyek erebe lêv torinî panî qeliştî kiraşî. Meşka dew ser korka xwe dijî. Sûkû çaçê bilindê ji zîra botan digerî. Daha di ku sêvê diguherî. Dilê min ji lavekî din dibêjim tu dilî. Xay. Ay me waliga kura be korçikan kalê zêrî serê xwe bavê xwe bêj bilî dergî siyam lêk ereb lêv torî panî qilişî kiraşînê dergî siyam jêr dibêje sityazî. Doma ma Heso Çeko qelta jî xwe mêrsêdînê Kevoka nehferxînî xwe diya text û kembetê zêrî Li lê mijila dikî di dibêjî û di didî Xay. Ay wexteke min va bêjî vê galgalê dibilînî Mêrsêtî navrê li têrş û pêlewana nişkinînî Gozî qîna xincera û ekfiya li dîwana Mêrsêtî levyo dikişî. Memo li welatê xeybiyê memo xwe tenê dîdinê memo gelkî pêşewê tî û mema dikayê erebî dibqedê navê xwe şerîkê Layê bava li welatê xerîbiyê çi cayî tengayê li çavê serê xwe nebînim. Wela bikî me bû jê digot bengînim. Lawo çek û silehê bînê xwe jê re bînê. Ez ê têkem nava ji qal û beqayê ji diya bo tavê barê qesibxanê ji wa li darxî. Dilê min ji lalkê dil dibêje û didilî Xay. Azerî, Layê Qereta jî hat li ser teqandinê mayê yê destê wasa darê Ekfiya yê Elasas ji bo Memo bikujî Layê Qereta jî hat li rîkî çawa yê Baza çû goya bo ku çî ku Xwedê xwedî apên Memo bikujin. Çawa ku hal û mesele wilo ye hema Qereta jî da şûrê xwe û baza hat li rîkî çawa yê destê Memo kir jî nava derxist Meko got mîrê min rast e ya na got berê wela rast e. Ê mîr sê din got min çawa ya em ê çeqekê dê bikin wî bikujin Beko. Û kuştina wî na çar û dîtirê dakeve dirada mîleka, belkî 500 siwar dakeve dirada mîleka. Kes nakeve, çima hîn wî jî dibê dirana mîreka kes nakevî. Memo natirse, Memo ji te dakev tiranê bi serê rimê jehr bike li Memo xin bê Memo bikujin. Şêro tê wan wa ev go baş e. Çend roj wê nagir çû belkî 500 siwar daket tirana mîreka. Memo jî çû. Mîr Sêvdîn daket tiranê. Kes ji mîr danakev tiranê. Ê go ji mîr dakev tiranê manaya yok mîr e. Memo çû ku dakev qireta jînbanê kirê. Go keko Memo go ku tirana mîreka kes nakevê. Memo qeherî ku ez wan bavê wan meselem ez wê ne tirana te yî. Dilêşanek Memo çêbû go terk û destpê were. Dextor ma dextor tune bû zer mendê wî na firkandin, girê dan, av ser çavî na kirin, Memo ser wî şêx hat, siwar ser ve hewyan, Beko hat, Beko nebiya ser. Beko got bere ve pêsi siwar zêde hene, Memo rest bî ki bere herin malê. Dibê Memo rest bî wî kirin ezbenî, Setiya Zîn jî xwe xemilandiyê. Derketî ser serê qesrê dorbîn li ber çavê wê derketî merivê Memo dest pê wer bû. Wan Memo dest pê jî kirin. Memo jî rast berê xwe da qesr û qonax û dayrê Mîr Sêvdîn çû cem keçikê. Li ser textê Mîr Sêvdîn Memo Sitiya Zîn kete kêf û heneka dest bene. Beko şeytanê pê zan. Beko û gelî siwarat got jî û heçê serê espan ragire heya divê de yê dîwana Mîr Sêvdîn heşê hezre ker hawa namûsayê ku siwar pê nizane rebena. Siwar de ketine kêfê siwara got ser carî. Serê espan berdan evaya û Memo wextê ew çû cem Sitiyê. Ew Sitiya Zîn kete kêf û heneka ser textê Mîr. Memo raşt sê çar zêra da ê devê derî nobetî got kuro gohî siwar ji dûr in. Ku ilmetî me bike ku xem nake. Ev ê bê zêr danê yê Memûd. Heyata xwe bavê xwe de zêr nedîtîne mal xerab bû. Li wan dera ev Reşadiyê, ev Osmanliyê siwar hatin û hatin li balê peya bûn. Em li destê xwe zêrê xwe da vî baza û siwar hatin derbas bûn dîwane hatin derbas bûn dîwane. Nema nefera keçikê hêv kur here mat pişt Memo de li ser textê Mîr Sêvdîn Memo Hewraniyê xwe berda ser û man. Ez benê dîwana Mîr Sêvdîn dije bûyê edat ku hay wextê Mîr tê kişt ber radibin û destê xwe datinî ser hev û temenê disekinin. Mîr Sêvdîn hat ket devê dergê dîwanê de gij rabûn Memo nikar rabe keçik li pişt de yê hewranî bi ser de yê dî li ser ser deqandinê mayê. Layê qireta jî dîsa hat. Baza goya bo Xwedê vê neqlê dibike ser ap me baş e. Memo da şûrê xwe baza hat nerîkê qireta jîn. Da şûrê xwe hat nerîkê Memo li şûna bîrê mîr şipiyayê qireta jîn qeherî. Go rast me destê biratiyê dayê ji welatê xêriyê xwe li me girtî. Nehatî mêrantiyê ser serê me bike. Zan şûkî bavê bi serî û ser textê mîreka bifirînin. Qireta jîn go ka tişkî jê bêjin. Ê ka çi li me vedigerînin. Ay Qeredagî digo keko memo wahana ya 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 bê û keko memo wextê ku mîr sêvdê vê nehedê bavê kesî ser textê mîreka ya ya wa bê û dilê min dila dikê dil dibêje û dil dibî Ay Mehmet Goga Goga Taşî vê galgalê ji birê xwe qil nebêj û nebinîn û xtê vê galgalê ji min bêj dibinîne aqil û sewdanê min dir qaqil mala tenê dimîne û Keko Xwedê kê Xwedê pêxember dihebî nakî tê fincanê qehwe ji birê xwe ribîne û wî çaxî tê himlê nav pişta birê xwe bibîne û Qereta jîn fincana qawê ji memor tîn memor ew qêjê vala dike qereta jîn sitiya zîn di pişt dibîne û qereta jîn bal mî kir got mîrê min o çi însanê got te sê biratiyê bidê kêfa me jê bê tekîn û buxda pêr bikişîne û. Ber çavê serê xwedî bîrê me Memo tirada mîreka dest pê wir bû. Her çar parçeyê wî şikestî bû. Di vê mîzila dikî di divêj û divilî. Erê re bû rehet. Bo vê neqlê em ê kursî ji te bînin ji mîr goşe kursî min ê dinya xera nabe bavo çavê serê xwedî birê me dest pê werbû paşê wî ji kesê nikara bi ser xwe. El muhim dîsa ser teqandinê mayî qireta jîn vegeriya çû malê ji pîreka xwe got hal û meseleyê xwe te û birê min ji vê hêkan çawa bikin? Setiya erebî got welle ez pîrek im tu zilam got fikra te nekişîn te kê fikra min nakişîn. Qireta jîn qeherî raş gazê qes û qonax û daîreyê xwe kir û gaz berra wan da. Agir berra wan da elma hat ji mîrsê kir qireta jîn qeherî qes û qonax û daîre şewitandin. Mîr da xwe kir rabe peko qabûtî girt got merheba qey bi xêrî do şewitî ma xuretî bûyî we qesê qonax û daîrê xwe bişewitînî. Ê ne law be koş çi bêj. Eh! Keta wê espa qereta jî qeherî ray şûr ket nav espa a elma ciwar got wele qereta jî qeherî yeqê ket nav espa de Mîr da xwe kir rabe Beko nehişt. Qereta jî mala xwe dayê ku Beko nayê de ji pîreka xwe got ku layê xwe pere mêza xwe bikir û baz de. Ez bigêm te ez ê te bikujim. Bela ez negêm te. Bigê derê dengê dîwanê bê ez bextê birê xwe mîr bikim. Xwedê ne vî hawî bi xwe te û birê min xelasê Xwedê îro her du bên kuştin vegera xelasbûna wa tune. Dibê Sitiya Erebî layê xwe pere hembêza xwe girtiye ez berî û Bazariya devê dengê dîwanê ku edbextê birê xwe mîr. Mîr da xwe gira bi peko qabûlê girt ew wî rabû rahişt ektiyê ji ber xwe derxist qabûl rast re çû. Wextê ku mîr rabû divê evela giş pê rabin. Ê rûniştî ev giş pê rabûn Memo destê xwe avêt ekfiyê xar û beko berda beko baza negerê. Beko ban mîr kir ku We mîrê min ji te got tiştî min kurkê Memoayê kurkê qubeyî deva min nekir min ji te got kevirê giran cihê xwe baş deva min nekir. Eh! Wan çawa ew bûna bikujin? Beko got me Heso ji ko Qureta jî mişin ser demanê Geliyê Reş. Ev heft salê wa qediyan niçim ser demanê Geliyê Reş ez benî. Ez û tu û Memo dibînî me çi qirkê tê bikin wî bikujin. Heso, Çeko, Qureta jî san li ser demanê Geliyê Reş. Ma Memo Mîr Sêvdîn û Beko. Mîr Sêvdîn got Memo got çi got me bi şertê Şam de xwast bilîzin sitrenc. Memo got hema me raşa ku bêjin. Mo zanîbû meseleyê hesiyan nizanin. Got şertê xwe te û min şi dilê te de şertê wî. Got baş. Eh. Ez benî dibê Sotonê jî lîstin. Heya sê derba Memo nahêle ku mîr ber çavê xwe bibîne. Memo mîr bir. Siya zî xwe xemila dî çivakê de rûnişî ji xwe li wan nere. Beko çû got Xwedê fena te keko Memo li mîrê got çima got wer tu şûna mîr bira mîr bê şûna te. Ê got xem nake. Wextê ku mîr şûna çû şûna Memo, Memo a şûna mîr, çavê Memo li Sitiya Zîn ket. Ji xwe wî ra nî mîr dilîzin, mîr Sêvdîn Memo bir mîr Sêvdîn zindanik wîna bi çilka zî kut bin erdê de mîr Sêvdîn Memo da zindanê. Erê ew lajê nazikî delal berdan mirê zindanê. Sitiya Zîn pê heşiya kes guh nadê ne av ne xwarin yek ne bi dizî nankî tişkî jêr bavêje kes newêre here ser. Eh. Gurêk hebû nav beled dihat cem wana nan dixwar, hat qes û qonax û daîrê giran, Sitiya Zîn got gurê got çî goşte mektûbek nivîsand bixwînê erf û adatê dinyayê in û birê we memo xistin li zindanê tu bigê ser tu negê ser baş. Goşte vê mektûbê te here bide Heso Ceko Qirif Hajîn Geliyê Reş. Ez ê te re te pere bidim te. Got wella ke tu ra mîsankê nedim goz nabe. Gurî. Sitiyê got tu he Nerî nare. Got tu her. Got tu vegeriya bi soz lê din te. Di mektûbê de aliyê didanî û li va gurrî ji dawa re nîsanê min kirî. Gurrî bi wisa li nexwendeyê. Rahişt mektûbê û çû wek bayê. Mektûb bir da Qeretaş. Qeretaş jî li mektûbê nerî heylo ev tişt nayê birê me xistine zindanê. Aliyê di mektûb qulipand. Gurrî dawa re nîsanê sirtiyê kirî. Şû ji ber xwe derxist serê gurrî li wir cê kir gurrî giya re nîsana xwe. Hatin Heso û Çiko Qirta jî neçûn mala xwe, nav zarokê xwe, nav qufletê xwe, çûn ser devê zindanê, ban kirin, ban nekirin deng zindanê nehat. Çûn sitiya zî xemilandin. Bi erf û edatê dinyayê ezbenî anî ser devê zindanê, derba ewil, derba duwa, derba siya navî li kûr giş binê zindanê hat, dibê çeko girê dan û dahiştin zindanê Memo derxistin. Wextê ku Memo derxistin, hewa dinyayê rê xist Memo li vir emir da hazir a. Ay sidê li gotinê min ji lavikî din dibêjin dibînin gelî hevala gelî bira divê memê alayî begê birî û birînda Gelî bira zelbeqtê we bû zelbeqtê Rebbê alemê wê jê li çêkin ava gel Mûsa Ey felek siyadarê. Geh li sibehê geh li êvarê Ey felek li min felek Min wenda kir çavê min mê xwî reşî belek Dilê min cila dikî dil dibêje tu didî Xay. Ezbenî li bê keçikê sirtiyê raşkan tiraşê zikê xwe xist, xwe kuşt, xwe bi ser danît. Hatin tabût ciwar çêkirin, ew şûşt bi erf û edatê dinyayê birin veşartin dinya beledê Cizîra Bota. Tirb ji war çêkirin, dîwarên neqeba tirba her wa diştin. Qederê 10-15 roja xortê beledê Cizîrê gokê lîstin. Gok çû ket neqeba tirba her wa beko çûyê. Beko got Xwedê ve her du tirbê li ber min şiyane. Qireta jî dihat goka wan vekin, derxînin. Derxistin nerî ku wek însanê têkeve xewa şêrîn lê xwedar wilo wa ketî beko got mereve memo. Qireta jî efwan. Û mereve beko li vê dinyayê ji te xelas nebû ma li wê dinyayê ji te xelas nabe. Şûr ji ber xwe derxist, avê serê beko serê beko jê kir. Li qutik serê xwîna beko serê şûrê qireta jî cê vê. Li qutî ber serê her dua bû dirî û heya niha jî diriya wî li wir e û serê we ji mirsax ehlên bi şebab. Yewalê rojê sêderva min ê tembî li te dikir. Tê li nava malan vegerê bîşta xwe nediwîsî timî wî dîwar. Tê benîşta xortê xelkê rûnenê li canê nexweşê ser dilê bireberê xwe de dala bi kul û derd û merez û qadiroy. Dilo xemgîno, dilo rêwîyo, dilo bêriyaxê. Yar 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 yar. Hacî Qadir û bala xwe din bê bê bavê zirê censarikî mayî bê mihes û bê dîmar. Ye welê vana şevê dîtiranê wezê dilê diriyê wir derbas bû. Min dê û balê xwe dayê ketibû min destê kûçikî kopekê bêrê xelkê xerab vedikir kal kal û nal nal û zar zar. Xwedê ez nakim ber kabej û balê dilê zirav cavê dînî rijî bilek lêvê digulî govekê heyê heta qurbînim zercan û cesedê bavê Ferîda axa min axa cemlî axa sar. Bi derqîna tegrûbê rabê serserê bavê Ferîd xirab kin axa sor axa kenda diloy dilo bîrvezo dilo xemgîno dilo dilo bêdê axê. Yar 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 derdê bê derman Sîng û berê bê teresê denizbavê kalî bozî deqanî tezir nara berfa zozanê li milatgirê şevê barî bi rojê tîrêjê xwedanê li ber beroj û li ber zinar Ye welê bidin ku hedê we hed yekê bi tenê te goşê canê min hila desê canê min derzan Nala Husê Bîlan û Kîkî Dana ji cîra beledê Hela û Besrayê weke qesr û qonax û daîreyê ticaran û bajar dikana tim û daîm fira bakê xebîlê dixesiyê min re binê xwedê mayîl dar dilo dilo xemgîno dilo dilo rezîlo dilo dilo bêdeyarê. Lê bê bavê min im ey Ez nemazam çima dijmin kul û xem û xeyal û xem ey Ji xelkê re dinê derzî û derman û melhemê Dilo vay dilo rezîlo dilo dilo bêdiyavê. Şebab. Yar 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 yarî Tembîlikê binê li te bê. Têxê ji xwazê xelkê nekin galgal û gotin û xeberdanan. Yê welê xwedê xirabê li zehmet siwarê bikin ji xwe ji xortî geriya ji keşakî bilal melakî misilmana ji kalkî zemana. Ez an ji kul û xem û xeyalê vê dinyayê wezê bibim. Ez ketim bextê wan ketim bextê xwedê nê dilbam re benê xwedê tala çêkin ser diriya sêriya. Bira ser dilbam re benê xwedê tala bigire toza berdelikê bêrîvana dilo dilo rezîlo dilo xwênîyo dilo necaro dilo ay dilo eynê kulan derdan. Yar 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 Yewlê bêbavê dînê Tenê em re binê Xwedê tala kirî qidî dikê xwînê Ji bo xatirê rabî sanikê dibate bû dewrana kî jî li serê min re binê Xwedê tala digerînê Ez çi qadê û bala xwe min bê sebavê bi emr zaroyê bes bi qamê giyayê hedê swarbûnê hedê zînê. Ye welê te mala bi xera kir û konê avada pê li danî. Xwezî dilê wî xortî bî evdî ji bî însanî ji hemî tînî vê şevan û pê li ser taximê sêk bi birê vê sedanê peya bê heta danê sibê kul û xem û xeyala pê bifirînî dilo dilo xemgîno dilo dilo bêrîyaxê. Çima dikin naxilkê alimê eşkere wan û lê ser bavê dinê bîstdarî Dilker naxilke alemê eşkere wan û lê ser bavê bîstdarî Yê welê nazikê Xwedê zan did pir delalî Ez ê rabî keçik meloka xwe bikim Giraskî xiftanî kitanî milesî şalî cawî Derab ez û bejna ji ramê desê xwe nava desê.